نوێنەراتیە ئەوروپایەکەتیە خوێندەڤان و جوانên دموکراتی کوردستانی ڕۆژاوا ئîronameyeka pîrozbahiyê belavkirre. Di nameyê de wiha hatiye. Kurdistaniyên bi rûmet lê tevahiya cîhanê revenda Kurdistanî li Ewropa, ciwan û xwendekarên me yên bi rûmet te. Bi helkefta hatina Ceşna Newrozê 2020, sersala Kurdiya 2720 germtirîn pîrozbahî arastî we dikene. Newroz ku simbula aştiyê û azadiye li dijî neheqî û zulmiyê, tevî hemû astengiyên ku em tê de derbas dibin vê salê, yên ku bûne sedemane li darxistina şahiyên vê roja ku xwedî mîrateyekî neteweye, umîdarin ku bi hatina Newrozê bibe destpêkeka nû bo bidawîbûna vê pandemiya cîhanê korona. Ji ber vê metirsiya ku cîhan tevahî tê de dijî, em ji revenda xwe ya Kurdistanî daxwaz dikin ku pabend bin bi hemû pêvanên ku ji aliyê hikûmetên Ewropî û her wiha rêxistinên tenduristiyê cîhanê bo sînorkirina belavbûna vê pandemiya cîhanê ya bi navê korona. Hêvîdarin ku sala nû bibe sala xêr û aştiyê li tevahiya cîhanê û bibe sala serkeftinê bo doza miletê me ya rewa li her çar parçeyên welatê me. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, serkeftin bo doza me ya rewa, nûneratiya Ewropaya Yeketiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanî Rojava, Dortmund, 21 Adara 2020.